Li herêma Efrînê di çend rojên borî de heft welatiyên sivîl ji gundê Şûrbe, Maseko û Hec Xelîl ji aliyê hêzên çekdar ve hatin girtin. Di vê derbarê de malpera Efrîn Post belav kir ku desthilatên dagirkeriya Tirkî li dawiya vê mehê hêrîşî gundên Şûrbe, Maseko û Hec Xelîl kirin. Di encamê de heft welatiyên Kurd bi bihaneya danûstandina li gel rêveberiya xwe ser binçav kirin. Bo vê mebestê dewriyeke çekdarên emin siyasî yên dagirkeriya Tirkî li 27 ê Tîrmehê welatiyê bi navê Nîhad Aslan Bêrem, Ebdîn Omer Aslan û kurê wî li gundê Şûrbe yê navçeya Mobeto bi tohmeta ku dema rêveberiya xwe ser derdiketin nobedariyê, girtin. Li gundê Moseka yê navçeya Reco jî milîsên Şurta Medenî yên dagirkeriya Tirkî li 26 ê Tîrmehê du xortên Kurd, Xalid Hisên Mistefa û Ramî Omer Qere bi tohmeta pêwendiya li gel rêveberiya xwe ser girtin. Her di vê çarçoweyê de Rêxistina Mafên Mirovan a Efrînê bi bîr xist ku dewriyeke hevbeş ji îstixbarata Tirkî û milîsên polîsên sivîl li 26 ê Tîrmehê xortê bi navê Doxan Hisên li gundê Hec Xelîl ê navçeya Reco bi tohmeta nivîsandin û çalakiyên li dijî dagirkirina Efrînê li ser sosyal medya girtin. Li herêma Efrînê piştî dagirkirina wê ji aliyê artêşa Tirkiye û hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê, gelek malbatên Ereb ji deverên cuda yên Sûriyê wek penaber li Efrînê bi cih bûne. Di van demên dawî de bazara kirîn û firotina neyasayî ya milkên xelkê ji xanî û erdên çandiniyê heye. Ev milk di navbera malbatên Erebên hawar de bi şêweyekî neyasayî tên kirîn û firotin. Di vê derbarê de malpera Efrîn Post belav kir ku penoberekî Ereb eslê xwe ji bajarokê Til Daman ê gundewarê başûrê Helebê ye, xaniyê welatiyê Kurd bi navê Mihemed Omer Xillo ji xelkê gundê Xelnêrê bi 900 dolaran firot penoberekî din î Ereb ji bajarê Hemayê. Ew xaniyê hatiye firotin li nêzîkî dibistana Salih El Elî li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê ye. Her wiha penoberekî din Turkman ku eslê wî ji Humsê ye, xaniyê welatiyê Kurd ê koçber Cîhad Mihemed ji gundê Qurbê yê navçeya Cindirêsê bi 750 dolaran firot penoberekî Ereb ku eslê xwe ji bajarokê Xan El Eselê ye. Ev xanî li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê di qata jêrîn a balaxaneyekê de ye. Ji aliyeke din de Koma Asa ya Cebhe Eşşamiyê malek li nêzîkî çar riyana qeban dizîn û tiştên hatine dizîn jî ev in, tabloyên enerjiyê rojê, transfera elektrîkê, batarî, du ceregaz û telefizyoneke plazme. Her wiha li herêma pîşesaziyê makîneya amadekirina qehweya ekspress a welatî Nîhad Mihemed ji gundê Maratê hat dizîn û li taxa Eşrefiyê jî sê motor û du biskilêt li kolana Bîllet hatin dizîn. Girijî û şer di navbera du grûpên çekdar ji navbera grûpa sermilîs Mu'tezil Ebdullah û Firqeya El-Hemze berdewam e. Malpera Efrîn Post belav kir ku ta niha jî Li gundên Keferşîlê, Maratê, Cûqê, gundê Mazin, Gozê û Keferdelê girijî di navbera grûpa sermilîs Mu'tezil Ebdullah û rêberê Firqeya El Hemze berdewam e û rêkên di navbera wan gundan de hatiye birîn. Çimkî ta niha sermilîs Mu'tezil Ebdullah red dike ku biryara Ceyş El Wetenî bi cih bîne û dosya deverên destlat deriya xwe radestî kesên din bike. Tê zanîn ku di 25 ê vê mehê de milîsên Ceyş El Wetenî biryareke îdarî li ser vê mijarê derxist. Tê de ragihand ku Mu'tezil Ebdullah berpirsê Siqûr El Gab ji kar were dûrxistin. Îro piştî nîvro firokeyeke bêfirokevan a çavdêriyê ya artêşa Tirkiyê du tirimbêl li gundê Qomçî yê li ser rêya Heleb û Kobaniyê dikeve kirin armanc, lê ziyanên canî tune bûn. Ajansa nûçeyên a Hawarê belav kir, di encama armanckirina firokeya bêfirokevan de yê li gundê Qomçî yê 25 kîlometran li başûr û rojavayê Kobaniyê dikeve, Tu kes birîndar nebûye. û tenê ziyanên madî gihîştine her du tirimbêlan. Hawarê got, Hêzên hawarçûnê, asayîş û çûnûhatinê li cihê bûyerê kom bûn û dest bi rêkarên pêwîst kirin. Tê zanîn ku firokeyên çavdêriyê her demekê kesên sivîl li Kobanî û gundewarên wê dikine armanc. Cara dawî malek li gundê Elbellorê kiribûn armanc. Roja Pêncşemê di şewata daristanên mezin a li Manavgatê li Antalya başûrê Tirkiyê berdewam bû, herî kêm sê kes mirin. Hewldanên tîmên agirkujiyê ji bo kontrolkirina êgir berdewam bûn. Her wiha şewatên li gundê Êvernilê Riyabasî û xaniyên ku dişewitin hatin dîtin. Husên Turan ku yek ji xwepexşên herêmî ye wiha got, Dema ku em ketin gund, Me dît ku mirov direvin. Ew neçar bûn ku ji gund birevin. Heywanên xwe li paş xwe dihîştin. Agirkûj nikarin xwe bigihînin herêmê û helîkopter jî nikarin hewldanên xwe bikin. Hûn dikarin bibînin ku mezinahiya êgir girseyî ye. Agir nayê vemirandin. Digel mirina hemû giyanewer, her wiha daristan jî ji holê rabûye û gundê Minavgat hemû wêran bû. Nîşanên matmayînê li ser rûyê niştecihên deverê xuya bû. Ji ber ku azara bi serê wan de hatibû gelek mezin bû. Hinek ji wan dema li milkên xwe yên dişewitin dinêrîn hêsêr ji çavan dibarin. Di vî derbarê de Şaredarê Antalyayê Mihiddîn Bosik daxuyan ku vekolîn li ser sedemên derketina êgir berdewam in ta ku bizanin gelo ew bi mebest e yan na. Bayê germ û xurt jî bû sedema ku agir berdewam be û bi dehan gund vala bibin. Li Libnanê li derdora bajarê Ekkar li herêma Qubeyet agirek mezin bi daristanan ket û tîmên agirkujiyê li hewlên vemirandina êgir de berdewam in. Agir di roja siyemîn de ye, bi kêmî kesek mir. Agirê gur ji bajarekî ber bi bajarokekî din ve belav dibe û gihîşt deverê niştecihbûnê. Her wiha derbasî sînorê Sûriyê bû. Agir daristanên deverê wêran kirin, hemû tişt bûye rejî û hin ji wan bûn xwelî. Li pey xwe dîmenên wêranî û wêrankirinê hiştin. Ji aliyê xwe ve Qubris firokeyên agirkujiyê şandin da ku alîkariya Libnanê di vemirandina êgir de bike. Di heman demê de karbidestên berevaniya sivîl û agirkujiyan operasyonên vemirandina êgir pêk anîn. Li Parîsê paytexta Franse di bûyereke ku kêm rû dide otombîlekê xwe li eywana qehwexaneyekê xist û li encamê kesek hate kuştin. Bo kontrolkirina vê bûyerê polîsên Fransî duh êvarê kolonek li taxa 17 a Parîsa paytext dorpêç kirin. Di encama vê bûyerê de şeş kes birîndar bûn û kesek jî mir. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku şofêr ji cihê bûyerê bi peyotî reviyaye. Tê texmînkirin ku ev bûyer bê mebest hatibe encamdan. Ji ber ku lêpirsîn berdewam dike, polîsan ji mirovan xwest ku ji qada dûrpêçkirî dûr bisekinin. Piştî ku pêla çoremîn ji Covid 19 li Pakistanê bilind bû, îro li wî welatî gelek xelk ji bo wergirtina vaksînê li pêş navenda pêşengehan li Karaçî kom bûn û ew li benda dûra xwe bûn. Di cara pêşî de vaksîna Sputnik V ya Rûsî bi awayekî bazirganî ji bo her kesî tê firotin û bihaya du vaksînan bi 12,000 rûbiyên Pakistanî ango bi 80 dolarî ne. Her çendî ew biha bû, dîsa jî gelek xelk li pêş navendên vaksînê kom bûbûn û li benda dûra xwe bûn. Hinek ji wan ji demjimêran de sekinî bûn. Niştecihekî xwecihî bi navê Ehmed Elî got, Dûr li vir gelekî dirêj bûye û bi kurtî rojekê pêwîst e ku dûr bigihe me, lê girîng e ku em xwe û canên xwe xelas bikin. Ji aliyê xwe ve, Xwedabexş ku ew jî yek ji niştecihên wê herêmê ye, got, Bi sedan û bi hezaran kes li vir kom bûne. Gelek wext ji vê yekê re pêwîst e. Lê xelk neçar e ku bi kêmayî ji sisê hetanî çar demijmêran li benda dora xwe bin. Di civîneke rojnamevanî de li Pekîn paytexta Çînê, berdevkê Wezareta Derve ya Çînê Chao Lijian civîna ku di navbera Dewletên Yekbûyî, Yapan û Teywanê de ji bo gotûbêjkirina Çîn diyaloga neynî û çewt bi nav kir, bi tundî şermezar kir. Nûnerên Dewletên Yekbûyî, Yaban û Teywanê li roja Pêncşemê civiyan da ku li ser xurtkirina têkiliyên aborî û şopandina kêşeyên ku ji hêla Çînê ve têne nîqaşkirin. Senatorê Amerîkî Bill Hagerty ku beşdarî civînê bû, ji her sê welatan xwest ku bi hev re li dijî kiryarên hikûmeta Çînê bisekinin. Çaw bang li welatan kir ku rawestandina îşaretên derewîn ji hêzên serxwebûna Teywanê re. Bi zelalî diyar kir ku Teywan beşek ji axa Çînê ye. Ez dixwazim tekez bikim ku li cîhanê tenê Çînek heye û herêma Teywanê jî beşek ji axa Çînê ye. Çaw got, Yekbûn û nûvejîna neteweyî ya Çînê meylek bê rawestandin e. Her hewldanek ji bo afirandina du Çînan An yek Çîn yek Taywan mehkûm e ku têk biçe. Çîn, serweriya Taywanê yê nêzîkî girava Okinawa ya li başûrê Yabanê ye, dike.